السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قالت هما شوان هيجا ام دبانما كدندا ديسا بهبرانن امی ایرو خودی تعالی نصیب کمی دوی برنامه خدا لسر زمان کردی باخون جواک او زمان کردی مالبات فردن مالبات جن میر زاروک گلو به زمان کردی داخون آن ناخون ناف خدا مالبات دا آنجی کوچه و کولان دا آنجی دماکو دچن نانه کی دکرن آنجی دچن مارکته کی جدکاندار دپرسن سه نانا بدن من آنجی وی تشتی بدن من گلو بکی جان زمانی داخون امی دسر وان تشتانه کی باخون براستی دماکو ام جواکه دنرن جواکه دا پسیکولوژیه که درونیه که وها لسر جواکه هیه دماکو کردی داخون فیدی دکن شرن عربی خواد چنتین دکون دکانی مزن و آومیان تشتا دکرن دانستاندنه دکن گلو evna bi kîjan zimanê daxivin an jî hunermendên me an jî siyasetmedarên me bi kîjan zimanê daxivin ji xwe xeletî li vir dest pê dike evana bi zimanekî din daxivin bi zimanê xwe zimanê dayîka xwe zimanê bavê xwe naxivin mixabin civak jî jivan xwe ra mînak hêl dide mixabin û civaki em wiha beş qism bêjin civak ji kî pêktê ezim tuyî tiya min e bavê min e xwişk birayê te ne newsa dapîr û bapîrê te ne civak ev e dikandar e û her wekî din civak ev e evana jî hunermendên me rêberên me mînak hêl didin ji xwe ra mixabin pişra çi derdikeve holê civakekê ku ji çanda xwe ji zimanê xwe dûr ji ûrf û adetên xwe dûr ji gewneşopiya xwe dûr civakeke wiha derdikeve holê mixabin ne gotinên pêşiyan fehm dikin û ne henekên hev fehm dikin netîce an jî encamê çi be yani civak wiha berdewam bike ê zirarê bide çi yani wek şaxên darê dar dema ku şaxên xwe mezin dibe bêş da diçe ev civak ne bi vî şiklî ye mixabin paş ve dimîne bi her tiştên xwe paş ve dimîne û mirovên ku kurdî di nav civakê da diaxivin êdî ewna jî civakê da xerîb dimînin nikare dikeve têkiliyê nikare biaxive bi zimanê xwe û welatê xwe da çiqas tiştekî ecêb e mixabin nizanim em xemgîn bin an bikenin em bigirîn an kêfxweş bin belê gelê temaşawanên hêja ji kerema xwe bibin aboneyê kanala min xwedê teala nasîb bike em ê di bernameyeke din de dîsa bi hev rabin vê gavê xatirê we bimînin di nav xêr û xweşiyê de